Siyasetmedar û çavderên siyasî çardemîn Kongreya PDK û rol û misyona PDK dîroka gelê Kurd û Kurdistanê de nirxandin. Balhat kişandin ku ji bo berdewamî û bi pêşxistina çanda demokrasiyê li darxistina Kongreyan girîng e ku bi kadroyên nû û bi ciwanan re geşepêdanên nû bên kirin. Destpêka tevgera netewa Kurd dikeve bîra me re. Ji ber vê yekê jî hêviyên gelên Kurdî her çar perça jî bi rastî ji PDK hene. Her çiqas hinek hêz rexne jî bikin li gorî hinek rexnên di cî da jî hebin. Rexnê ku tên kirin jî ji bo avakirin û geşedanê ava bên kirin ji xwe ew rexne jî maqûl û bi rastî pêwîst in. Siyasetmedarên Kurd balê dikşînin li ser rola dîrokiya PDK ku wek nûnertiya xeta neteweperweriya gelê Kurd ji destpêkê hetanha parastiye û çavkaniya serekiya hêviyên bi destxistin, parastin û destkeftî û mafê azadiyên gelê Kurd û Kurdistanê ye. Partiya Demokrata Kurdistan ji bo Kurda dîrok wexta behsa wê tê kirin dîroka Kurda tê bîra me re. Dîroka şoreşkeriyê tê bîra me re. û hetanî îro bi xeta netewîperwerî tê bîra me re. Hetanî îro jî ji vê xeta şaş nebiye. Çardemîn Kongreya Partî Demokratîk Kurdistan ji aliyê partiyên siyasî û çavderên siyasîyên li Bakurê Kurdistanê ve jî girîng tê nirxandin. Baz tê kişandin ku Partî Demokratîk Kurdistan nîşaneya doza serxwebûn û azadîxwaziya gelê Kurd û Kurdistanê ye. Loma jî vê misyona ku girtiye serxwe ji aliyê Kurdên ku li her ciyekî cîhanê vaveye jî bi baldarî tê şopandin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.